Belê bîneran rewşa pêkînana hikûmeta Iraqê taban li gor ewa tête dîtin û li gor pêkhateya Şîeyan ku piranî ne hûn dizanin serokwezîran ji wan e. Rewş yanî elind hindekî diyar nîne. Her çend e tê çaverêkirin careke din çarçoveya hevbendiya Şîeyan û Muqteda Sedir bicivin lê ewa tête gotin çi hîviyek nîne bigihine der encamên konkrêtî. Taben ev rewşa giring e em bişopînîn, berdewam jî em dişopînîn û ya giringtir ew e ew kesên çavdêriya rewşê dikin behs bikin. Taben yek ji wan kesatiyan Doktor Hawar Nêrweyî ew şarezayê siyasetê ye. Ew li Duhokê digel me ye. Doktor, dema te baş be. Taben prosesa pêkînana hikûmetê li Iraqê prosesekî gelekî mueqed e, proseseke cencalikî û bi kîsaleyî birêve diçe. Ewa tu dibînî nava pêkhateya Şîeyan de bi taybetî gelo hîç hîviyek heye ku hikûmete zû zû bête pêkînan? Heger bête pêkînan tu dibînî hikûmeteke pêz bît? Belê. Ev demê te baş keke kar û demên bîner û bîserê key 24 baş bîtin. Belê bi boçûna min xwe mewzûê pêkînana hikûmetê li piştî hilbijartina Tiştek nû nîne ku her tim li paş ve diçîtin û gelek dem dixwazît bo vê çendê û ev nakokiyê dikîr ku di navbera layenê siyasî hene tiştek nû nîne. Li 2003 heta niha ku hilbijartin çend car hatine kirin her tim ev mijare bûye babetê gengeşê û bûye cihê nerazîbûnê serastê layenê siyasiyet Iraqê û bi taybet serastê Hêza cemawerî ku bi rastî hêza cemawerî wê çendê dixwazîtin ku zû ev kabîna hikûmetê pêk bihêtin û û pitir ev kabîna hikûmetê bikevîte xizmeta hewlatiyêt Iraqî de. Bes di heman dem de em şên bêjin mewzûê pirsa pêkînana hikûmetê ke gelo çend ya bihêz bîtin. Bi boçûna min piştî 2003 heya niha me hikûmeteke wesa ya bihêz nedîtiye ku bişêtin hem serweriya navxwe ya Iraqê biparêzîtin û û bi taybet jî hem serweriya derekî ya Iraqê biparêzîtin. Em dibînîn ev pert û belawiya niha di nav şareê siyasî Iraqî de hey gihişte wê radê ku hevwelatiyêt Iraqî teqrîben bêhîvî bibin, bêzar bibin. Êk ji wan fakterêt esasêt mewzûeya bo nimûne ya koçê em ji bîr nekin serastê Iraqê û Herêma Kurdistanê jî xwe vegirtiye. Ev pirsa mewzûe bêhêvîbiya bi taybet ya ya mewzûê desthilatdariya kabînê cuda cuda yê Iraqî ye ku neşiyet astekê pêwîst de xizmeta hewlatiyê xwe biketin û di heman dem de jî mixabin diyadeka niha çêbûye bû ku dibîte pirseka aloza pêkînana hikûmeta dahatû ya Iraqê mewzûê hêşta bihêztir û berfirehtir bi staylekî nîtir Dabeşbûna şareê şiî ye ku hertim ew desthilatdar in bo pirsa anku destpêşxer in bo pêkînana hikûmeta cûracûrêt Iraqê di piştî 2003 yê wê ve de. Bi taybet ji hemiya mixametir bo biçûna min ew e ke rast e di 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 biyavê mezhebî ayînî de şîan her çi nebîtin, Xaleke hevpişk heye, bes di heman dem de ev layenê şiî di xalê wê hevpişk de ku negenê êk babetê îdeolojiya wan e. Her layenekê siyasiyê di nav heşda nav heşda şe'bî de bi taybet em bêjin ku pitir 70 grûpê cuda cuda pêk têtin. Ev rûke ser bi tewerekê cuda û îdeolojiyeke cuda û serkirdeyekê gelek dûr ji wan fikrê hebûna nasnameyeke Iraqê û Iraqçiyetî Ji ber wê yekê bi biçûna min Belê, belê doktor. Ev Iraqa ku ku bi qol bi rastî arasteyî Belê. krîzê aborî û siyasî û civakî Taban tu dizanî doktor Sunniyan jî li rûyê mezhebî ve dibe yek bin bes komeka îmaman hene, komeka serinc û boçûn û têbînî û nizanim çî û çiya hene. Şîeyan jî rast e ji aliyê mezhebî ve yek in lê komeka medresa û merceiyata û nizanim çi û çi hene tu vê yekê dizanî. Heta evê jî kêm ta zor, merceiyeta Qom, merceiyeta ya Sîstanî û nizamiya kê û kê û tesîr û bandoriya xwe ser vê pirsê heye. Taben ew rewşa ku tê de dîtin. Bi taybetî jî eger em behsa waqeyî bikeyn, Sadr dibêje min hikûmeteke piraniya nîştîmanî divêt. Hikûmeta tawafiqî li vî welatî şikestin înaye. Êdî nabît her kesek dengekê bêt bête di hikûmetê de wezîrekî jî bideynê. Hilbijartin bi hindî jî têne kirin tu zanî da piranî û kêmîne diyar bin, da muarezeyê nava parlemanê hebî, da munafiseke siyasiya rasteqîne çêbî, da çavdêriya karûbarên hikûmetê bête kirin. Yanî bi dîna te di nava van herduk biçûna de hikûmeteke tawafiqî an piraniya nîştîmanî exîren dê kî sergirî gelo? Kî baştir e bo waqeyî? Belê. Belê bi biçûna min kak hekar. Bilê tebî tebî. Siyasî waqî bên bî bo bo wezê Iraqê niha. Bi boçûna min çi teoriyeka siyasî bo halê nihayê Iraqê naguncîtin û naxûc jî. Ev e wazih e, ev pirse wazih e. Ya dişem ya giringtir di warê praktîk de eger em bihên helsengandinê bo vê bo vê pirsê bikeyn. Heta 2003 serasê cîhana şîegerayî de teqrîben şîîzm û şîayetiyê Yek merce hebûye û guhdariya wê wê pirsa merceyê xwe kiriye ku yek baladest bûye. Bes piştî 2003 em dibînin serasê merceiyeta şîî jî pert û belawiyek dirust bûye. Bi taybet serasê Iraqê niha bi ciwanî ev ev tiştê em dibînin ku bi rastî layenê Sedrî ku hîç nakevîte bin wê naçite bin heymene û serkirdayetiya wê merceyê xudan xudan merceyekê diyarê nav şîa de ku bi taybet li aliyê jêr Desthilatdariya Sîstanî em dibînîn. Niha em dibînîn ku pitir ji li 20 sala dewrdarê 19 heta 20 sala ye cûre cûre testek serastê Iraqa siyasî hate kirin ew jî hikûmetê tewafuqê bûyne ku rast e me dît ku encama wê berev çi halet ve çû û eger em niha rîn nexwarê û hizir bikin jî ku bi rastî êtir em de bihên tewafuqa çi ye hikûmeteka nîştîmanî hizir tê de bikin û evê biceribînin Bi biçûna min ev jî cûre xapandineka siyasî ye serastê Iraqê ku pitir 20 sal em bihên vê cûre vê cûre testa siyasî jî bikin ku di heman dem de waqeyê Iraqê serastê waqeyê Iraqê naguncîtin. Ji ber çi naguncîtin? Niha ew layenê siyasî yê xwedan desthilatdarê siyasî bi taybet ew ê xwedan xwedan hêzê çekdar in ew in bi rastî çarenivîsa Iraqê diyar dikin jî. Ne tenê ew in ku ew ên hêza cemawerî dişopînin car car belkî tesîra xwe hebît. Belê. Nûçeyên me wisa derbas bû eke te guhdarî kiribe. Bêguman ew çarçoveya hevbendiya şîeyan da ku bîner pêtir bizanin çarçoveya hevbendiya şîeyan bînerên hêja Doktor weko tu jî zanî taban piraniya aliyên şîeyên çekdar vedigire grûpên Heşda Şe'bî, Esayib Ehlul Haq, Hizbullah, Fetih û Dewleta Yasa yanî van grûpan hemiya li xwe vedigire. Doktor taban çarçoveya hevbendiya şîeyan dibe dibe eger bi vî awayî be hikûmet bête teşkîlkirin ewa tête dîtin Serekwezîran bo prosesê bête pêkînan em dê pêvajoya siyasî li Iraqê baykot keyn. Dîna te heger eve jî rast be, bête baykotkirin an eve beşdariya hikûmetê nebin. Diktor, çek di destê wan de ne, bi keyfa xwe li her cihekê dixwazin nîveka Bexda be li her cihekê be, diteqînin û dipeqînin. Dê rewşa we gel wisa. Belê. Eger bîra we bihête ji xwe ku Kurdistan 24 jî kanalekê xudan xudan hêz bû, xudan şiyan bû ku li 29 heyva neh dema me sîmpozyumek bo hilbijartinê di Perlemanê Iraqê darêxt li Zanîngeha Duhokê di wê re de me rasparde diyar kirin ku belê hilbijartinê dehî dehî 2021 encamê wê wê Iraq berev aqarekê tarî ve biçe. Ji ber çi? Çunke diyar bû wazih di vê hilbijartinan de ku ew layenê ku xwedan hêz e û hêzê çekdar e bi taybet layenê layenê Hizb Heşd Şe'bî ye me dît ku rêjeyeke gelek zor rêja dengê wan hatine xwarê û gelek kursîkê di perlemanê ji dest dan. Ji ber wê yekê ke ev e xwedan hêz in û û neçine çarçowê beşdariya prosa siyasî ya Iraqê û bi taybet pêkînana hikûmeta Iraqê de bi boçûna me Iraq Wê wê tûşî nîvçe şerekê navxweyî be bi taybet li destpêkê di navbera grûpê cuda cuda yê Heşd Şe'bî de ye. Ev e bi boçûna min bi rastî metirsiyek e û di heman dem de jî niha diyadek çêbûye di nav grûpê Heşd Şe'bî de ew jî ew e ka ku li jêr heymena Îranî jî derçûye. Yanî car car Îran şiyan we kontrol biketin li jêr tesîra xwe kontrol bike ku êtir Negihişte wê astê ku şerê çekdarî di navbera va grûpa dirust bibîtin. Bes niha hindekî ji wan grûpa di çarçoveyê heymena Îranî jî derkeftiye, xwedan serboriyeka taybet bi xwe ve dîtiye jî û heta radeyekê jî dewletê derekî jî tesîr ji wan kiriye jî û bi biçûna min ev grûpe wê metirsî bin bo çarenivîsê paşeroja Iraqê bi taybet ku Iraq arasteyê şerekê navxweyî bibîtin û di heman dem de jî bo biçûna min eger xwe şerê navxweyî jî dirust nebîtin eger ev grûpe neçine deselatê de beşdar nebin di kabîna pêkînana hikûmeta dahatiya Iraqî de jî hikûmeta Iraqî di misteqbel de hindê serê derzîkê belku tesîr nebîtin ku projeyê hikûmetê di nav wan gerek û wan bajêra de tetbîq û cêbecî biket ê ku Heşd Şe'bî tesîr li ser wan herêma hebîtin. Taban doktor eva ta gotî eger em pêtir berfirehkin evê nîqaşa xwe ser vê yekê. Taban dewleta li nav dewleta Iraqê de zorcar çavdêr dibêjin heye weko çi ewa Libnanê heye tu zanî gelek cihên din hene. Yanî te behsê van grûpên çekdarên cuda cuda kir, bi dehan hezar grûpên çekdar in. Evan grûpan heta formekê yasayî wergirtiye, budceyekê baş heye, çek û cibaxaneyekê baş heye, dron hene van. Taban gelek caran hikûmeta Iraqê biryara derdike ev e pabend nabin hesabê bû nakin. Ew li Şingalê bû nimûne. Zabitekê van grûpên Heşda Şe'bî dikare sinûrê navbera herêmê û Bexda bigire neyre heta alûgar û bazirganî jî bête kirin. Komeke babet û pirsên din heta di nava Iraqê jî de wisa ye. Kewata gel û di vî çarçoveyê de heke ev e pêtir bêne azirandin, beşdarî di hikûmetê de nekin. Bi dîtina te dê rewş çawa be? An eger beşdarî di hikûmetê jî de kirin dê hikûmeteke çawa bi rê ve bin? Belê. Bi boçûna min yanî eger em çarenivîsa Iraqê berê xwe bidêne ku ev grûpe eger beşdar nebin di pêkînana kabîna dahatûya hikûmeta Iraqê ewa min diyar kirî dê du netîce bo hebin yan şerê proksî ne ew layenê ser bi layenê taybetê derekî îhtimalê te aloziya bo bo hêza serbaziya Iraqê dirust bikin ev e yek ya diya hem ya girintir bi boçûna min hikûmetê Belkî zor tesîreka rastexwe bo cêbecikirina projeyên xwe yê aborî û yê civakî û yê siyasî nebîtin bo cêbecikirina wan deverên ku Hecd Şe'bî wan grûpên ku bi taybet piştî 2016 wê ve ku mixabinî ve bi boçûna min perlemanî û yasayekî taybet bo bo wan derê xistî ku wek hêzeka fermî ya Iraqî bihêne niyasîne. Ev e yek. Haletê dî de em dihêm dibînin ku Ev ne tenê nimûneyeke bo mewzûê şarehê Iraqî de. Me li Sûriyê ev nimûneyê heye piştî ku Bihara Erebî li 2011 li Sûriyê dirust bûyî. Me li Libnanê sala 1946 ê ku sistemek sistemekî konvensyonal sistem me yê heye heta evrokê ew ew şêwaze dîtiye. Ji ber wê yekê Libnan istiqrara siyasî bi xwe ve nedîtiye çunke ev grûpê ku bêne şibhe milîşya ku bûye hêzeka fermî û ya hikûmî û hikûmet neşiya tesîrê jê biketin Adeten qeyran dîv qeyranê bo wê hikûmetê dirust bibîtin Lubnan nimûne baş barêzê wê ye ku Iraq jî berev wê wê aqarê de çi bibo çûna min 46 heta niha Lubnanê aramî bi xwe venedîte û encam şerê 15 salî ye Lubnanê 1975 heta 1990 an. Ji ber wê yekê bi biçûna min Yemen jî heman haletê bi xwe ve dibînîtin û gelek welatê dî Cunub Sûdan me dît maweyekê gelek dirêj xwe ev şibhe nîzame bi xwe ve dîte. Teymûrê Şerqî li Endonezya baştirîn nimûne wê haletê bûye ku haletekê şêwazê cudakirin xwe şêwe ew dî kir ku xwe li haletê merkezî cuda biketin. Bes di heman dem de dewleta di nav dewletê de bi rastî bi biçûna min eve ye mewzûeyê wê metirsî. Layenekê bi zavê diketin. Destûrî biparêzîtin, layenekê dîtin mihalê diketin bi rêka destûrî şer'iyetê dide desthilata xwe ya nerewa. Eve ye pirsa here aloza Iraqê ku hêzeka bi navê Hecd Şe'bî ku bûye hêzeka fermî bi rêka destûrî mihawleke şer'iyetê bide hêza xwe ya nerewa û wê wê hêzê bisepînîtin ser deverê cuda cuda bi taybet deverê Kurdistanî li derveyê îdara Herêma Kurdistanê pirsa mewzûê madê 140 e û bi taybet ku Şingar e mewzûeka geleka giring û hestiyar em ê dibînîn ku bûye rêkeftinek di navbera du hikûmetê fermî bes bi navê hêzeka paralel û di heman dem de şer'iyeta xwe ya hey bi rêka destûrî vêtin şer'iyeta xwe ya cuda li derveyî deselatê bisepînîtin encam dê çi bîtin encamê ew e ku ev ev rêkeftin ne cêbecê nebît Şingalê û îhtimalê tê di musteqbelê de rêkeftin li Kerkûkê bêne kirin bi vî şêwazî gelek deverê dê bêne kirin ku bi biçûna min bes dê ya teorî bitin di warê emelî de bi zehmet e bihête cêbecê ji ber çi çunke deselat Belê. Çunke eger rêkê bideye min çunke deselat hazir nîne ecendaya ecendaya van bizavêt milîşyayî ser hikûmeta xwe ferz biketin û bi biçûna min karekê gelekî bi hêsan nîne ku hikûmet hem bihêtin evan layene beşdarî pirsa siyasî biket û heman dem de jî wan jî îhrac bike jî yan jî rêkê nedet beşdar bi. Yanî ya di navbera em meseleke kurdî bijîn di navbera nal û bizmaran de bi zehmet e bi rastî bes di heman dem de bi biçûna min Eger beşdar bibin jî Belê belê Doktor taban pirsa min ya herî dawî eger bi kurtî cab dey. Ma evan grûpên çekdar wesa teweqû dike ku van helbijardinan de her tiştek dê bi destê wan bît. Lê di van helbijardinan diyar bû wan şer'iyeta cadê ji dest daye. Eva hindek grûp hene her deng nebirine. Hene her dengê nî bawekê şermizarane kêm kirine. Bab û şare şer'iyet nedaye te. Tu bû hezma şikestinê qebûl nake. Yanî bû qebûl nake. Belê. Kek Hekar bersiva wê gelek ya sade ye. Bo mewzûya Iraqê û hemî Rojhilata Naverast de. Ev pirse girêdayê welatê demokratîk e. Welatê ku mebadiyê demokrasiyê pesend bû cêbecê bikin jî. Em dibînin Iraqa yanî 21 heta niha ke bi darê zorê hatiye dirustkirinê û bi darê zorê jî bête rêvebirinê. Heta niha û bi boçûna wê misteqbelê jî bi vî şekilî bîtin. Heya xwestekê pêkhate serekiyet Iraqî bi cudahî nehêne cêbecêr û tetbîqkirin, ev xwestek mecbûr e bi darê zorê be. Ke dema bi darê zorê be, çi caran hikûmeteka serkeftî bo Iraqê dirust nabît bi taybet piştî 2003. Yan tebî tu diktatorekê bîne ser vê desthilatê bo Iraqê re vebirê, yan jî eger tu tu waqîbîn bî û mewzûê wê jî tu bihê xwestekê pêkhate serekiyet vî gelî bi taybet ya Kurda tu cêbecî ke serasê komelgeha nêvdewletî. Belê gelek spas birêz Doktor Hawar Nêrweyî çavdêrê siyasî li Duhokê. Doktor gelek spas bo te. Gelek spas.